Serida em xêratına tabayî hevala dikin hevalên me ciwana û malbata şehîda giştê hevalên kul vê derê hazir bûne hevan wekî ku em zanin îro çêr roja li ser şehadeta hevan jiyan heval viyan heval welêt û hevalên wê yê ku pêra mane îro çê rojawan temam dibe ji bo vê êrişa gulser Kobanê hatî çêkirin da encamê davan hevalê ku şehîd ketine ji bo vê ev hevalna di Kobanê da bi qehrematiyekî mezin bi fedakartiyekî mezin ciwanên wê derê birêxistin dikirin û kar li wê derê didan meşandin ji bo ku van ciwanên Kobanê bikanibin rêxistin bikin wan perwerde bikin wan li ser asasa şoreşgetî mezin bikin li destê xayînan bi destê kesê ku xwe firotine destê kesê ku xwe firotine dagirkeriya Tirkiye cihên hevala deşifre kirin û bin encamê topbaranê ev heval jî şehîd ketin ji bo vê heval ji bo ku kanibin irada ciwana bişkinin kanibin sekine ciwana berxodaniya ciwana bişkinin ev çalakî ku Kobanê da hatî kirin bî encamê ku ev hevalna şehîd ketine beriya ku van hevalna şehîd biketana wekî ciwanê Kobanê heval li ser deriya Sêmalka bûn mertalê zindî Bakravanım, şehidin, heviya jiyanım, zadıya cefat, Xudavandın li jurmum şemal, Evruni ya rojine direjin zelal. Oh,